Tu ki o kilam ki. Çehebu çetine bu. Livalataki kervanek hebu. Dinavi kervani de kerek hebu. Ker bi kervanra diçu gelek bajaran o dahat vedgeriya. Sal vaxt derbas dibin, ker hedi hedi pir dibe o jar dibe. Nema dikare bar bigre li ser piştaxwe. Lomaji ji kervan dereng dimine. Xwedî kervan jî kerê azad dike berdide çolê. Li ser vê bûyerê ker jî diqehere, xwe bi xwe dibêje. Ez ê derkevim herim zozanan li wir biçêrim neğema min e. Ker bi rê dikeve ku di ber gundekî re derbas dibe dibîne ku dîk û mirîşkek li ser zibilin o zibil tev didin. Dîk bang li kerê dike, dibêje kero kero tu dikî bi ku de herî? Ker jî diqehere û dibêje law mal neketino, hûn çima ji min re nabêjin kero kero kerman axa, hevsar di ser de serman axa. Dîk û mirîşk jî mîna gotina wî dibêjin o dipirsin. Kero kero kerman axa, hevsar di ser de serman axa, tu dikî bi ku de herî? Ker jî dibêje ez ê herim zozanan bigerim û biçêrim. Dîk û mirîşk dibêjin em jî bi te re werin, ker dibêje bila be û bi hev re bi rê dikevin. Piçekî şûn de rastî berxekê tên. Bex jî ji kerê re dibêje dipirse, kero kero hûn bi ku de diherin? Ker dîza xwe diqeherîne û ji berxê re jî dibêje ji min re nebêje kero kero, bibêje kero kero kerman axa, hevsar di ser de serman axa. Berx jî mîna wî dibêje kero kero kerman axa, hevsar di ser de serman axa, tu dikî bi ku de herî? Ker jî dibêje em ê herin zozanan biçêrin û bigerin. Berx dibêje ez jî dixwazim bi we re bêm. Bi hev re berê xwe didin zozanan, diherin zozanan çêreyê dixwin, avê vedixwin, gir dibin, bilind dibin, orin dibin. Piştî wextekê ker dibêje ez dixwazim ji we re kilamekî bibêjim. Dîk, mirîşik û berx dibêjin kêfa me di cîde ye, tu kilamê nebêjî çêtir e. Li dorhêla me heft gir hene, di paş wan de jî heft gur hene. Ku tu kilamê bibêjî dengê te yê here wan û ew jî dê werin me bixwin. Ker dibêje na ez ê îlla kilamekî bibêjim. Ku ker dest bi kilamê dike, heft gurên di paş heft giran de dengê wî dibihîzin û tên. Di nav wan heft giran de yekî pîr hebûye. Ji hevalên xwe re dibêje ez pîrim, diranên min tu nene û goştê kerê jî hûn zanin nerm e. Loma ez ê herim kerê, hûn jî herin yên din. Hevalên wî dibêjin temam, o gurê pîr dihere, dipê re devê xwe davêje kerê. Ker jî hema bi her du lingê xwe yên paşîn serê gurê pîr diguvêşe. Ku ker wî diguvêşe, gur şist dibe û nikare tiştekî jî bike. Ker ji hevalên xwe re dibêje ez ê viya bikujim. Dîko tu selaya wî bixwîne, mirîşkê tu kefenê wî bidirû, berxê tu jî tirba wî bikole. Di vê mayînê de ku ker lingê xwe hinekî şist dike, gurê pîr dibêje fişt û direve. Ji tirsan re gurên din jî direvin. Berx, dîk, mirîşk û ker kêfa xwe dikin. Piştî ku sê roj di ser vê bûyerê re derbas dibin, ker dîsa dibêje zirîna min tê, ez ê kilamekê ji we re bibêjim. Hevalên kerê dibêjin eman ha eman, tu kilama nebêjî. Di paş wan heft giran de heft karwan hene ku tu kilamekê bibêjî, ew ê dengê te bibihîzin û werin me bibin. Ker bi xwe nikare û dîsa kilamekê dibêje. Heft karwanên li paş heft giran tên wan dibin û tevlî kerwanê xwe dikin. Ku bi rê dikevin, barekî giran jî li ser pişta kerê dikin. Ker dibinê wî barî de dinale. Hevalên wî vî halê kerê yê perîşan dibînin û ji kerê re dibêjin law kero tu kî kilam kî.